Li Rojavaya Kurdistanê hevdemî radestkirina Hesedê ji bajar û bajarokên Girêspî, Tiltemer û Amûdê re ji hêzên Rûsî re asroyên avakirina devera aram û ragihandinên serokê Tirkiye û berpirsên wê yên pilebilind bê bicîkirina zêdetir ji melyon derbider penaberên Sûriyê dikeve warê cîbicîkirinê de. Herî dawî, serokê Tirkiye destpêkirina proje û proseya xwe binîştecîkirina melyon kesî li devera aram ragihand. Îro roja duşemê nehê berçileya 2019 Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye ragihand. Ankara kar li ser bicîkirina melyon kesî li bajarên Girêspî û Serêkaniyê dest pê kir. Di gotarekê de li pêş wezîrên karûbarên civakî li rêxistina alîkariya İslamî Erdogan got ku dê piştevanî ji bo avakirina devernenû li Bakurê Sûriyê were pêşkêşkirin. Herwiha Erdogan amaje kir ku tu alî bi tena xwe nikare barê Sûriyên li ser xaka Tirkiye dimînin ku li nêzî sînorê Tirkiye dijîn. Hejmara wan bi giştî 9 milyon kese hilgire. Herwiha Erdogan serbar kir ku Yekîtiya Ewropayê bi tenê 3 milyar euro ji penaberên Sûriyê re pêşkêşkirine. Di beramber de Tirkiye zêdetir ji 40 milyar euro li wan xerc kiriye. Di nehê cutmeha borî de Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve operasyona leşkerî li Rojavaya Kurdistanê dest pê kirin. Di 22 heman mehê de lotkeyeka Rûsî Tirkî li Sûçiyê bi navê rêkeftina têgihiştinê hat encamdan. Her du aliyan têde gotin ku ew ê çareseriyekê ji Bakurê Rojhilatê Sûriyê re durust bikin ku beriya wê jî di hevdeyê mehê de di rêkeftineke Amerîkî Tirkî de li Enqerayê di navbera Mike Pence û Erdogan de derbarê rawestandina operasyonê hatibû encamdan. Li gorî Tirkiye radgihand hinceta wê hebûna PKK û YPG li ser sînorê wê hevbeş bê Rojavaya Kurdistanê re bû. Herwiha gelek caran radgihand ku ew ê derbider û penaberên Sûriyê yên ku lê Tirkiye dimînin li devera aram ya ku behs dike bicî bike. Îro jî bicîkirina biryar û ragihandinên xwe radgihîne. Di beramber de bêdengiyeka navdewletî û herêmî heye.